Belê, îro di nûçeya me de jî hebû endamê Rêveberiya Xweser û yê PYD'ê ji aliyê PDK'ê de hatin revandin. Ez bawer im hê jî derbarê wê de tu tiştek derneketiye holê. Gelo hûn dikarin sedema vê yekê çawa binirxînin di rewşekî wiha de çima ev yek hat kirin? Yanî rastî jî gotina revandin gotinekî di ciyê xwe de ye ji ber ku heya niha hîne rewşa hevalên me yên ku bi fermî bi awayekî yanî karê xwe yê rotînî dikirin û çûbûn metarê ji bo ku hinek mêvana pêşwazî bikin. Eva ne cara yekê ku diçin metarê her wiha yanî karê me bi vî şeklî dimeşê. Çima em dibêjin revandin ji ber ku heya niha hîne daxuyanekî fermî nehatiye gotin ji bo çi nehatine girtin. Ji bo kîjan sedemê ku li ku ne li ku hatine girtin. Yanî Rêveberiya Asayîşa Giştî ya Hikûmeta Herêmê daxuyanî dayê gotiye rewşa van ne zelal e, em nizanin li ku derê ye. Ji bo wê jî em dibêjin yanî daxuyaniya me daxuyaniyekî di çarçoveya ku em di rewşekî ewqas girîng de ne ku divê ku hemû hêzên Kurdistanî, hemû partiyên siyasî, hemû aliyên ku Kurdistanê temsîl dikin li li gel hev bin yanî ji ber ku rewşa dagirkeriya dewleta Tirk li ser Başûrê Kurdistanê diyar e. Ewqas giştiye astekê ku bi temamî dewleta Tirk pîlanên xwe çêkiriye ku Başûrê Kurdistanê serweriya xwe li ser çêbike. Gelek nuqteyên eskerî girtine, qadên parastina medya di şerekî û berxwedaniyekî zor mezin de ye li hember artêşa Tirk. Artêşa Tirk dixwaze ku yenî fitneyekî li navbera hemû hêzên Kurdistanî çêbike, şer bidê kirin di navbera hêzên Kurdistanî, taybet di navbera pkk û PDK'ê de şer bidê kirin, yenî yekrêziya Kurdî û helwesta siyasî ya yek li hember dagirkeriyê têk bibe. Ji bo wê jî tê xwestin. Belê niha heta niha yanî sedema wê hûn nizanin haya we jî ji wan tune ne wisa? Belê yanî ji saet pêncê sibê de heya niha de tu agahî nehatiye girtin û me jî nekariye em xwe bigihînin hevalên xwe. Belê. Yanî ger em bêjin ev rewş berdewam bike, yanî demek dirêj em bêjin bernedin an jî haya we jê tune be, hûn ê çi bikin, divê çi were kirin? Yanî rastî em niha di hewldana de ne ku em fêm bikin li ku derê ne, li ku derê hatine girtin. Heya niha kesên ku me wan muxatab girtiye dibêjin xebera me jê nîne. Zaten ev tê yanî tê naskirin ku Girtinên bi vî şeklî dema çê dibin li li taybet li Hewlêr yanî û ji aliyê PDK'ê de yanî dibêjin ku haya me jê tune ye bi awayekî revandinê çê dibe yanî ji bo wê jî yanî malbat niha dipirsin gelek yanî ketine panîkekê ku rewşa Yanî rewşa hevalên me, rewşa malbatê jî pir cuda ye, yanî pir dixwazin fehm bikin ku li ku derê ne. Em rastî jî banga me pir diyar e ji bo PDK'ê, ji bo hikûmeta herêmê, ji bo parlemana hikûmeta herêmê ku helwestekî nîşan bidin van kiryaran bisekinînin. Yanî tê xuyakirin ku nûnertiya me heta niha li Hewlêrê hîne bi awayekî fermî nehatiye naskirin. Ev bi xwe jî pirsgirêkek e. Ev bi xwe meselen Rêveberiya Xweser ewqas pêwendiyê xwe li hemû welatan heye, li yanî ewqas gel gelan bi Rêveberiya Xweser îtîraf kiriye û nas kiriye. Yanî pirseke di serê mirovan de çêdike çima hikûmeta Hewlêrê yanî û PDK'ê taybet hîna Rêveberiya Xweser bi awayekî fermî nas nekiriye. Dema nas nekiriye çima ku hevalên me dema karê xwe yî fermî li li Hewlêrê dikin yanî jê re dibêjin ku em we nas nakin û heger we karê xwe jî kir em ê we bidin girtin an jî bidin revandin. Yanî bi vê awayî rastî jî tiştekî pir mixabiniyê ye yan cihê mixabiniyê ye. Gelek pêwendiyên me bi hemû partiyên siyasî yên ku Başûrê Kurdistanê yanî yên Başûrê Kurdistanê hene. Bi awayekî pir nêzîk têkiliya me baş e bi hemû partiyan re derveyî PDK'ê. Yanî eva bi xwe jî pirsgirêkek e. PDK divê ku tavilê endamên me berdê û rewşa wan diyar bike ku çima hatine girtin. Belê. Gelek spas dikim birêz Nurşan Hesen ji bo hûn beşdarî butena me bûn. Gelek spas.